Evara ve bxêr bînerên çarpelmedî ya Panaroma Çarpelê demekî dirêj bû ku em hinekî ji hev dûr ketibûn lê va dîsem li gel we ne bi we re ne ez û hevalê xwe Mehmed Selîm Uzun em tev ji wara êvarekê xweş dibin û hêvî dikin hûn bi pirs û têbiniyê xwe bername me dewlemendtir bikin. Birêz Mehmed Selîm Uzun tu jî bi xêr hatî sersera serçava. Spas abin. Bele îro di rojeva me de dîsa her rojeva cîhanê û ê welatê me ye û der û dorê me ye. Rojev giran e, helbet ku merê bikar be hemiya binirxîne demekî dirêj dibe jê re lê ji navan de me hinekî xala helbijartiye. Xala Ewilê serokê Koç Holdingê Rehmî Koç û her wiha serokê tîpê Erkan Baş axaftinê wan beramber Kurda û beramber siyaseta Kurda helbet ku me jê re gotiye mentalîta dewleta Tirk û zihniyeta civata Tirkan temsîl dikin. Belê em wisa dibêjin her du jî axaftinê wan û hem ji aliyê siyasî ve û hem jî ji aliyê çandî ve kulturî ve ku gotinên giran in, gotinên tawanbar in, gotinên kêmkirina netewekî ye û gotinên her wiha ku behsa ew jê em dikin Erkan Baş dikin gotinên siyaseta dewleta Tirkiye ku eva sed û çend sal e li ser Kurda zal kiriye û her wiha ji bo wî jî civakekî wiha mentalîtekî wiha û bêjin siyasetekî bîr û boçûnekî dewleta Tirkiye ya ji nîjadperest di nav xwe de perwerde kiriye. Ema bêje bi rastî hemwelatiyên Tirk ku li Tirkiye ne ku ji xwe re dibêjin Tirk helbet bi piraniya wan ew mentalîte li ba wan çêbiye. Ew e ku niha yekek jê ku hema bêje nîvê sermaya Tirkiye di destê wan de Koç Holding Rehmî Koç ku dikare di ewkekî de bi henekê xwe bi çandekî kultûrekî ku di jinên Kurd ku di nav kultûra Kurda da di nav çanda Kurda da ku gelekî ciyê giring heye û Kurd bi xwe rûmetekî gelekî girin didin temsîla jinên Kurdî Kurdistanî lê ew dikare bê şerm bê heya bê ku mîna ku çar jê re ewkekî nebe henekê xwe gotinê xwe gotinên ne baş beramber ew ê Kurda bike bi rastî eva wek me wê de nivîsandiye têgeha zihniyeta Tirkiyeyê Tirkiyeyî ye. Her wiha Erkan Baş jî çend roj berê niha di beyanekî xwe de dibêje belê eger yekekî bi ziman Kurdî bêje ez namzetê serokkomariyê me em ê lê binerin raya dengê xwe nedin piştgiriya wî nekin me best e Erkan Baş ne ku yekê ku Kurdî xeber de yekê ku mentalîta wî Kurdî ye daxwazê netewa Kurd daxwazê nizam maf û azadiya Kurdistanê di nav serê wî de heye di pêşbîniya wî de heye ya jî ji bo wî kar dike me best ew e dibêje yekek wisa ku were em ê raya xwe nedinê Erkan Başî em dizanin ku bi raya Kurda hatiye ketiye parlamentoya Tirkiye ew jî siyaseta ku anha entegrasyona Kurda û nemana Kurda ku bi Tirkiye re bazarî dikin ya jî bi Tirkiye re dixwazin Kurda entegrê Tirkiye bikin wek ku çawa qet ne dewlet ne millet ne ew bê ku ewkek wan bikin eva siyaseta wan e zû da ev tiştana di nav xwe de dikin gelekî kesên wisa bi rayên Kurda bi ewkên Kurda anî xistin parlamentoya Tirkiye helbet parlamentoya Tirkiye û duwê da jî bi xwedê giravî bi navê Kurda li wê ne û mesela Kurda diaxivin lê em dizanin û beşdarên çarpel medya jî baş dizanin ku ewana
بچه مبستی بچه هلوستی هاتنه وی یا جوانا آنینه وی ام تفانا زانن از اف قصان ها لور دبرم از دیلم جبو کیک سلیم که او چه بیش Kak Mirza yani evdema daviye da tiştê ku Rahmî Koç gotî tiştê ku erkan çi taş erkan baş dibêje baş beli wa wek tesadüfî tişta meriv nikare bibîne û binirxîne wek te serî da jî got wek babetê jî ev zihniyetekî ev mantalîtekî ye ew kulturekî ye ew nirxandina dîrokê ye ku ne tesadüf e teqabûlî tişta dike em dizanin ku avakirina dewleta Tirk li ser tek millet tek ziman tek al tek welat hatta tek din û hatta tek mezheb Sünnîtî Hanefî li ser vana ava bûyî ama nêzî sed sale li ser vê bingehê ava bûye û lê berê wê jî heyî yani eger meriv ji jön Tirka bigire heta îro jön Türk İttihat Terakî û kadroyê Cumhuriyetê Kemalizm û dewleta Tirkiye heta anha li ser vî îdeolojî hereket kirine xwestina Tirkiye da milletekî ava bikin bi rastî milletekî ne wek millet bû yani em dizanin dema Osmaniya da Türk wek rea wek dihatin dîtin û ne dîiştin werin sarayê û Tirkî jî ne zimanekî ew bû Osmanî bû di nav civatê da qedr û qîmeta Tirkîtî Tirka tune nebû xwestin li Tirkiye li ser enkaza împaratoriyeta Osmaniyan milletekî ava bikin bi metodên Jacobenîst jor da pêşî dewlet ava kirin bi zorê dewletê û xwestin milletekî ava bikin jêra îdeolojî bibînin ev jî Tirkçîtî bû Tirk milletî bû û zimanê Tirkî bû û ser vê esasê hemû tişt înkar kirin Kurd, Ermenî, Laz, Çerkez, Boşnak, Ereb hemû grûpên etnîkî milletên dinê dervê Tirka hatin înkar kirin bi taybet Kurd ne tenê înkar red bi qetleama xwestin ji ortê rakin Ermenî rakirin û xwestin Tirka Kurda jî ji ortê rakin ev îdeolojîk siyasî û şeklê dewletê heta îro hatiye û wexta meriv şarx islahat planî mêze dike ne qanûnekî wiha bingehî ye lê li ser qanûna bingehî anayasa Tirkayê di wê derê da jî teferruat wan tişta dibêje ku Tirkiye da ji bo ku karibin ser milletekî nû ava bikin dewletekî unîter millî ava bikin pêwîst didîn ku milletên dî ji ortê rakin wexta wiha be tu milletekî çawa ji ortê radikî ya jî milletên dinê grûpên etnîkî dinê tu înkar dikî tu red dikî eger wiya têr nekir bi qetleamê bi eskerî operasyonên eskerî dikî tu bi hepis bi zulm bi zordarî viya jî têr nake bi çand kultur bi mîzeha xwe wan piçûk dixînî wan der wana hegomanya psikolojîk datînî ku ji xwe eslê xwe fedî bikin û Tirkiye da wiha bû dema Osmaniya da Osmanlı Sözleşmesi hebû ku digotin ê ku anasirî İslam hemû parçe Osmaniyanın û etnik nasnama wan qebûl nedikir hemû ümmet bû
dîsa jî li ji dema cumhuriyetê çêtir bû. Her millet astê xwe gor evê xwe hereket dikir. Lê xwestin bi ya wa împaratoriyet ser ninga bihêlin ser ümmetçitiyê û bi sözleşma Osmaniya. Lê dema Tirkiye da Cumhuriyetê rabûn li ser Türklük Sözleşmesi civatekî nû ava kirin. Tê çi vateyî ev? Yani kanun têr nakin, yasa bingehîn kanûnên dinê tu înkar bikî, wekê ku zimanê xwe bipêve, wek Kurda wexta zimanê xwe dipêvîn, gundî bacarî ceza didan wan, perê cezayê didan dikirin hepsê. Lê tevî viya jî kendine Türk diyenin yüzüne tükür. Ey kuşxwara dibêjin Türk, tu rûyê wan bike. Hatta Reîsî Cumhuriyê Tirkiye Cemal Gürsel hatta wî nokteyê anî û ev kirin wek îdeolojiyekî, wek kulturekî, wek zihniyetekî û bingeha wî çêkirin, sazgeh û dengehê wî çêkirin, dervê Tirka, Tirkçitî, tut tiştekî ro ortaya neyiştin. Tam da ev zihniyet, ev tekçitî, ev ideoloji bixwara hakimiyetekî anî û xwestin li gor wê burjwaziyekî nû ava bikin û dewlet bidin destê wan. Rahmî Koç û hinek ê wek wî di netîca wî tiştînin. Em dizanin dema Cumhuriyetê da li ser Ermeniya, ser Roma, ser grubên dinê qetleyam çêbûn, destanên ser mal û milkê wan, gayrûmenkulên wan ji wan didistendin û vana dan ên xwe wek Wehbî Koç û kesên dinê bi Kongra İktisadê ya İzmirê xwestin burjwaziyekî netewî millî ji xwe re ava bikin ji ber ku berê Yahudî û Ermenî û Rom bûn Tirkiye da. Ê ku ticaret, sanayî û çi hebû destê wan dabû. Wana ji ortê rakirin, şûna wî da xwestin burjwaziya xwe a Tirk a millî ava bikin. Bi desteka dewletê, bi rêya İşbankasîya Tirka ji wan re sermaye çêkirin. Eger burjwaziyekî bi wî awayî bi destê dewletê, bi îdeolojiya dewletê mezin bibe, xort bibe û bibe xwedî hukm, bêguman gor wê hereket dike, wî zimanê dipêve. Rahmî Koç sterloma temsîliyeta vî zihniyetê, zihniyeta dewletê dike û ew zihniyet wekû dane civata Tirk. Yani me got Tirkiye da Türklük Sözleşmesi heye. Ew barış ünlü gencekî bû, diçe Amerîka, têzekî xwe dide, dibêje ez têza xwe li ser çi bidim? Bê baştir e ku ez mesela spiya û reşa yani têzekî xwe çêkim, çi qas ser têza xwe dixebite mêze dike ku li ser ên reşika bê ku kanûnê wan da, bê ku evê wan da tişt hebin, ji her tiştî, her derê da piçûk tên dîtin, dibin tehakkuma psikolojîk danin, wan piçûk dibînin, xor dibînin û ew psikolojî dayê hemûya qebûl kirin û bi wî awayî. Tirkiye da jî wiha kirin, dide berhem mêze dike ku Camê Barış Ünlü aynî tiştî Tirkiye da radibe Türklük Sözleşmesi kitabekî lêkolînekî derdixîne û rastî a Cumhuriyetê tîne holê ev e. Rahmî Koç ez dirêj nekim temsîliyeta îdeolojiya dewletê dike. Ew erkan baş ji xwe em dizanin ji evê ye, bi Balkanê ye û em dîsa dizanin ku heqîqeta dîrokî ye ku ê ku İttihat Terakî jön Tirka, İttihat Terakî heta Cumhuriyetê ê ku Cumhuriyeta Tirka ava kirine, jêra îdeolojî pêda kirine, giraniya wan Balkanî bûn. Eslê wan ne Tirk in, ya boşnak in, ya
Arnavutun ya milletê dînin lê ji Tirka bêtir, ji qirarê bêtir bûne, qiralcî îdeolojî çêkirine. Dervê wana bi rastî jî İttihat Terakî jî qadroyan mêze dike, piraniya wan Balkanînin û erkan baş jî ji wana yek e. Yani bi zanebûn ne tenê di bin şuurê da tişt dide der. Bi zanebûn wan tişta dibî, wan tişta dibêje û hem jî ser navê çêpitiyê, ser navê çêpitiyê ku demekî Kurd eger berê xwe dan çêpitiyê, yek sebeb jî ew bû ku çepên Tirkiyê heqê qedera xwe tayînkirinê diparastin û loma tercîh giranî ber bi çepê Tirkan çûn xortên me. Yek sebeb jî ew bû. Ez girê bidim Tirkiyê da gerek ên ku dewlet ava kirine, gerek ên ku dewlet îdare kirine, ha Kemalîst bin, ji dema İttihat Terakî, ha Müslüman bin, ha çep bin, ha muhafazakar bin, ha liberal bin. Li ser wî îdeolojiyê, ser wî zihniyetê, ser wî kulturê hereket kirine, her tişt ji bo Tirkiyeyê wek çawa hêjî rojnama Hürriyetê da dibêje, Türkiye Türklerin dibêje. Ev zihniyete ji Ankara, ji serê dewletê bigire, ji Yozgatê, Tokatê, Adana, Edirne, heta gundiya ev zihniyet cemwaneyî. Yani dervê Türkan, Türkçitî, zimanê Tirka, kultura Tirka, tiştekî dinê tuneyî ev ne tenê kanûnan da heyî, dayê civata xwe qebûl kirin, loma jî wek te îfade kir, ne tenê îdeolojiya dewletê îfade dike, tiştê ku her du camêr dibêjin, zihniyete ku di civata Tirka da hakim bûyî, ya jî îfade dike. Yani em heqaret nakin ji kesî re. Yani berê me digot xelq wihayê, xelq wihayê, lema her xelqekî li gor xwe, li gor ewa dewleta xwe şekil digire. Tirkiye da jî wihayê. Bi kurtî ez wiha girê bidim, bi rastî demekî wiha hele dibêjin işte mesela Türkiye bê teror û proje û mesela Kurda da rabin bi heqaret bikin bi wî awayî nabe qebûl kirin û viya jî bêjim lê bi rastî tiştê ciyê kêfxweşiyê kek Mîrza Kurda heta tu bêjî baş reaksiyonekî nîşan dan. Yani wiha reaksiyonekî nîşan dan ku ê Tirk xwedê giravî ê ku xwara dibêjin demokrat zû tişta nabêjin, wana jî mecbûr bûn cîna hinek tişta bêjin. Ev jî tê vê vateyê ku Kurd zîndînin. Civata Kurd zîndî ye, bi dînamîkê xwe zîndî ye û sosyal medya werbûyî aracekî wastakê lazim e mere bi rastî xweşikar bîne. Belê lê rast e li gel beramber Rehmî Koç reaksiyonekî ya jî helwestekî Kurda helwestekî baş nîşan kir ku wek cenabê te jî got hinekî der û dorên Tirka jî rabûn bi awakî negatif ew kirin lê ê erkan baş bi rastî ji aliyê Kurda ve zêde ewkekî wî çênebû, reaksiyonek çênebû ya jî bêjin beramber wî zêde tiştekî nehate ew kirin. Ew jî merve ji aliyê ewkê ve jî min zaf têşîne ku bi raya Kurda bi dengê Kurda hatiye ketiye biye parlamenterê Tirkiye û rabe bi navê çepîtî û dîsa em zanin ku çepîtiya wan û Tirkîtiya wan bi heve wekê senteza İslam û Türk, çep û Türk jî ya jî ew ku Türk jî bi hev wisa hatiye çêkirin. Çepê Tirkiye bûyî maneyî merivdikare bûyî ewkî mental. Lê binê re lê erkan baş ku bi raya Kurda hatiye ketiye wê derê em zanin ku gelekî din jî hene nahê jî niha siyaseta bi navê siyaseta Kurda Tirkayetî dikin
کردا ده او که مثلا اسیمیلاسیون مثلا انتگراسیون دا لپیش کار دکن دیسه اوانانه دبیا کرد سیاستا کرد درو دوره کردستانی ارکان باشی بوی آوای او بکرانا رخنه بکرانا یا جی گوتنه خواه او بکرانا لجبر یا هر گران او که سیاسی بو و معناویش نه بو که بس زمان کردی به او بوی او که گوت که کسی که به منتالیتا کرد و کردستانی درکه پیش امرای خواند نوی اوا تحلیل اویا یا جی گوتن اویا پیویست بو کل گلک درو داره باتا گوتن جبوی جی مخواست از ایرو ناویجی بخناوی او کی لسر ویجی هنکی باخفن که دوی کرد لسر ویاجی باش بفکرن که جاره کی دم هر بجارتنا دا یا جی دما نزانم چه دا او نگه که کسی وسا جبو خواه در بشینه پارلمنتا ترکیه یا جی بخواه بناوی خواه که بچه تمثیلاوی بکن نشینه جی وسا ایوید کم کرد وانا تف ده بفکرن و او جی ببن سپروژه درسه کی باش بدنوانا بله مالا تا وات نقطه کی باش گوت براستی بریا کرده هاتیه لی پیوسته کو او در دورا کو ویانیه وی دره او دنگ بکن اگر reaksiyona Kurda zêde çê nebû sebeb jî ev e xuyayê ku wek barîqatin ew bi nav xwe da ew derdor Dem Partî ew derdor ew bi xwe nav xwe da mesela Kurda da hatine çi halî em dizanin yanî wek dersên bijarte çawa dij derketin heta îro mesela zimanê Kurdî da tu tiştê ku meriv ji wan ew bike heta anha gor ewa xelqê nekirine. بله بله ام هر خالا خو اگه تشنه ما هم بچن خالا خواه دودیا خالا ما دودیا جی اپراسیون لسر CHP نه ام تکارن هنکی لسر ویجی باقفن بدیتنا من اپراسیون ها CHP جبر کو نظام گندلی چه بیه دزیتی چه بیه نظام ده بلدیه ده پره خوارنه نظام فلان کنه بیوان کرنه از باور ناکم جبوینی نه اگر جبوی به دوی حمی پارتین ترکیهی یا جی حمی سروکین شهروانیه دوی لیکولینه کی باش بکن کلی بنرن ده 81 ولایت و چقا نافچوان جی هنه دلی بنرن ده حمیه ده اف گندلی اف دزی اف اوکیه از بخواد ویجم جبوینی نه از ویجم اپراسیونه کی لسر اکرم اماموğlu و özgür özel جبر کو اوانا دخواستن yani اوانا حاول دادن کو هنه کی ریا CHP بگهرن امزانن کو CHP partiya devleta ya avliye ko ava bu neziki 100 saliye 103 sal 100 sale او parti heye و her لسر خطك يا قد نجوارية كماليستا دولة باريسا وخين جاو كي تم ما فكي ديمقراطي او كد مجيوي دا جي تنه مجيوي بارتي دا تنه او كي ايديولوجيا بارتي دا تنه اجا اماموğlu و özel خواستن هنا كي رتوش بكن لسر دولة فياديت دولة تركيا دولة كورفياديت جبوكو بيشيا وي بقرا جبوكو CHP نخا وي اوكي كو CHP وك بارتيا دولة يا اساسية بنجهين بمنا رابون اوبراسيون كو ساكرن اكرم اماموğlu افتنا حبسه بشتي ويجي فان قايوم ونظام تشو فلان بيفان بن قانون اوتا اوبراسيون لسر فانا كرن يكي منا Kemal Kılıçdaroğlu ku براستی به اوکه به خیرته مساد بجم کردی به خیرته آن دانین سر اوکه کو دیسا
devleta Türkiye, partiya Türkiye biyekên ku ne Türkiye biparêzin ku bêjin ji Tirka zêdetir Tirkiyetî bikin ew ê anîn danîn ser evana de çi qasa ew biben de ew yekê mîna Devlet Bahçeli yekê mîna Erdoğan rabin CHP biparêzin ji bo ku CHP wek CHP bihêlin van operasyona bikin evkê siyaseta devleta Kur ku dibêjin devleta Tirkiye nexwestin ku CHP ji xeta xwe derkeve ji bo wî jî vî operasyonê kirin wana jî ji wê dûr kirin evana dê çi bikin ya herî dawî de mîna Ecevît partiyekî çê bikin Demokratik Nizam Sol Partiye ya jî nizamçı çê bikin piştî demekî jî têde bimehin biçin û dîsa CHP ciyê xwe da wek îdeolojiya xwe berdewam be ev operasyon bidîtina min operasyonekî devletê wisa ye û wekî din jî êdî cenabê te çi dibêje nizanim. Eşkere ya ku ev operasyona iktidariye yani operasyona Cumhur İttifakı'ya o hatta nokta ki operasyona devletiye bistu 4 sale iktidara ev AK Parti o Cumhur İttifakı anha mesele careki di dixwaze Recep Tayyip Erdoğan were ser hükmê wek serokê devletê ya jî reîs Cumhurê Devletê carekî dî bê hilbijartin û partiya wî carekî dê bê iqtidar ji bo ya her tiştî dike her rê ji wê re mubah e ji bo iqtidarê xwe dirêj bike û bûyî mesela qederê bûyî mesela bekayê ji bo wan eger îqtidarê vinda bikin ev ê çi biqewime ew dizanin çi li serê wan jî were dizanin loma her tişt mubah e bingeya wî tiştî wek te got ne hukukî ye yani eger em Kurd ne wek Kurd pencera Kurdan mêze nekin wek yekî Tirk demokratekî Tirk merin mêze bike bi rastî ne hukuk têda heyî ne edalet têda heyî ne heq têda heyî ne meşrutiyet têda heyî wek te got ev gendaliya ku li hemû partiya da dibe AK Partî jî serî da iqtidar serî da li cem wana sedî yek nake ên ku gendalî kirine nav CHP da wexta diçin nav AKP reîsên belediya û ciyên dinê bu natalyan bi wava dikin demek mesele ne mesela gendaliyê mesele ew hukuka ku Türkiye'de heyî jî tamamen dijî wî tiştî wek meriv objektif mêze bike li ev neyê vê manê ku em ji bo CHP rabin ew bikin yani ax û wax jê re bikin ya ji aliyê iqtidarê bigirin wek Kurd heta ji me bê em navbera şerê kemalîsta û Türk İslamcıya û muhafazakara da em nebin payende ji kesî re nebin tarafekî em xeta xwe rast millî û ser bi xwe da bisekinin ve pencera Kurda da wexta meriv mêze dike mesele ev e hemû eynînin CHP avakerê vê devletê avakerê Cumhuriyetê ye ferqa ne Özgür Özel Ekrem İmamoğlu ne Kılıçdaroğlu di wî mehnê da bingehê xwe da tu ferqekî tuneyî mağduriyet tiştekî dinî yani em bêjin Ekrem İmamoğlu mağdur bûye nizam ew tiştê dinî li îdeolojîk polîtîk tu ferqekî wan tuneyî kuçikê reş û spî her du jî kuçikin yani rengê wan çi dibe bila bibe îdeolojiya devletê ye hemû aliyên Tirkiye ê çep xweşxwara dibên sosyal demokrat ê Türk İslamcı ê muhafazakar
همو ایدئولوژیا دولتی دپارێزن مثلا کوردا یەکن ئەم نەتەرەفن لێ ئەو نایمانەیەک و تشتێک و ترکیدا دەبن تەسیل مە ناکە ئینdirekt بێژی بڕاستی تەسیل مە بکە ئەو کلشدارۆڵێ تابی دوسێ گوتن مەرە سەر بێژە یعنی مەرێ دەولەتیە و ئەمرێوی بە مەحموریەتە دەولەتێ بە نانێ کەمالیستەوی دەولەتی قڕکاویدا چووی مەزین بووی ئەسڵی خۆی ئینکار دک حرەمزادەی بە عەلەویتیێدا ئێک و ji ئەوا خۆ دەرکەوە یعنی ji عەلەویتیێ و هەنێک tiştê ne baş bike ئەسڵی خۆی ئینکار bike jêra dibêjin düşkün gotina wî bi zazakî jî heyî ana tamnayê bîra min Dêrsimê da Tirkî tê jêra dibêjin düşkün merivekî düşkün e Kurdekî zazayê Elevî ye ayla wî qetleam dîtiye tehcîr kirine lê sadiq merivekî dewletê ana jî wî piyonê îqtidarê tevê ku meriv ferq nebîne lê wan tiştan jî meriv bêje netîceye dixwazin ya bêjin ev mesele ne tenê şerê îqtidar û muxalefetî ev krîza dewleta Tirkiye û civata Tirkiye îfade dike Tirkiye wek dewlet wek civat di warê aborî warê siyasî warê civakî heta dîplomasiya navnetevî da bi rastî bi krîzekî da ye bi taybetî ekonomî em diçin tên em jî dibînin krîzekî pir kur da ye ev hemû krîz bi wî awayî xwe didin der û bi wî şeklî Tirkiye ne demokratîk roj bi roj ber bi totalîter rejîmê diçe û ne ev e ku rojekî rastî şikestinekî were gelek tiştê ku meriv bêje heyî lê ew qasî bes Belê gelekî spas bi me jî zêde ewkê wî çi ye nîqaşa wî û ewkê wî zêde bi me neketiye lê wek ewk îndirekt me jî tesîr li ser me jî dike li ser gelê Kurdistanê jî dike ji bo wî me anî rojevê em niha ji viya jî derbas dibin diçin rojeva lihevkirina ya jî Amerîka û Îranê ku navê êdî aştiye ka em bêjin bi rastî rawestandina şer e ya jî ka em li ser wî em ê biaxivin ka çi ye bi dîtina min ev îmzaya ku niha Amerîka û Îran bi hev radikin li konseptekî li hev kirin elbet na eşkerenîne ka çi ye çinîne dibinî de hinek tiştê ne gotin lê mesela uranyê me mesela enerjiyê ye mesela ewkê Xurmizê ye li ser wana ez dibêjim li hev kirin Îran çi Amerîka ew qesa ewk nedikir ku bi ew qesa ewkê îstixbarata xwe û ew qesa ewkê xwe bihêz ku dîplomasiya xwe texmîn nedikir ku Îran ew qesa berxwe bide lê me tev dizaniye ku Îran dewletekî ku bêjin bi hezar salan e gelek împaratorî tê de derbas bûye û ava sed salî zêdetir e wekî dewleta Îranê ew dike û ev rejîma hayê ku niha li wê ye ku 47 sal e bingehekî şiayetî dewletekî ku bingeha wî şia ye li wê dameziran dest pê kiriye û 47 sal xwestiye xwe fire bike û xwe bela bike di nav dinyayê de bibe xwe yê gotinekî mezin ku li dinya kesek behsa tiştekî kir hesaba Îranê jî were kirin bi vê awayê hem di nav xwe de hem di nav dewlet li dervayê xwe pozisyonekî taybetî şiayetî û li gor xwe jî hem eskerî hem siyasî perwerdeyî û ewkekî çêkiriye sîstemek çêkiriye ew sîstem jî
وسا او نتكرن كو امريكا وسا نتكرن كو او سيستم دي كليخه وبلا ببا دوي داجي او ويشكاست كلين هر يك دچه يك تك كشتن دوترا روجه يكادن تيجيوي نهانا وسا كريا كو ايران انها دنافدا دست بكريا ج 12 سالي بقر حتى هفته سالي خلقه جبو سلاح پروردت که جبو خوا پاراستن پروردت که دنافدا سیستماوی هيا لأمريكا فيها ديت ولين هري هم ده خرمزة ده هم ده انرژی ده وهم جي دولت درفاي وانا روسيا وچين وبرجواندين دولت دنجي او كيكي وساكي كم مجبور ما امريكا بإيران را رونه او كيكي امضا بك یک سبب اویجی مثلا انرژی پترول کو دنیا همی کته کاوسه کی ابوریه کو ایروجی جوینا گه هفت کو جد بجن دولتا دوی داجی بریاره کی درکتیه یا او کی درکتیه کو زوترین دم هرمز وره تمیز کرن ری وبن کو گمین پترول تجارت و نظام چه هر وره اواجی باندورا کی تایبتی لسر امریکا کرد هر وها دیسا امریکا کسیل کلکا خانه دید اوروپا هما بجه بگشتی لدجوی درکت پشکریاوی نکر روسیاش خواه جالی کی و هم جوی آلی دلیست هم جوی آلی دلیست چین جی دیسا تا اوکه کی نکر امریکا مجبور ما بی ایران راست ایران درپکی مزن خوار نزدیک 12-13 هزار کس لوی کسی وان مر به 700 بنگه وان هات بمب باران کرن آبوریه کی کریزا آبوریه کی مزن لی ایران دست بکریه و بیجن دویجن نزدیک 2000-3000 هب خانی وان رو خواهی ور حاصل زراره کی مزن دید وردا 45 کس سرکرده وان هاتن کشتن ور حاصل زراره کی مزن خواست و در جی کی مینا سوریه دستوی چو جی کی مینا حزب الله و چیه حماس دستوی چو وال عراق هشتا شعبی دستوی دوچه لسروی جی لف کرنه ور حاصل او قوت خواه وان دراجی و حتی حوسی و مسیاجی وان داکر جبوی ویجی او جی زراره وی بو لدیسا جی او که خوش دست ندا اداره خوش دست ندا و امریکا جی مجبور ما پیرا او که امضا بکن لور یا پروبلم مزن اسرائیل جبو ایرانه اسرائیل آنها دو بجا امریکا چیه ایران دوی وارده جمع بهستر درکت با امریکا را امریکا جی اسرائیل او قصا حساب ند کرد که امریکا د دویه دا برجواندی خواه داینه پیشه چه خواه که جرا ببه دلوی بسکنه ور حاصل لوی سکنی و آنها جی دبیجن حزب الله لبنان جی دبی اوکه چیه ناوی اوی جی ایدی برا اسرائیل مداخله نکه اوی جی تسلیمی اوکه بکن سوریه بکن برا او سوریه وی تمیز بکه یا جی سوریه بوی را برونه ور حاصل وانها باراک اوباما جی چه توم باراک جی و چیه اوکه چیه نال باشور کردستانه ایرو برز نچیروان برزانی و هر وها مظلوم عبدی جیل کلکاوی و توم باراک به حیاتا کی رونشتن جوینه کی چکرن جوی چه درکت امهن نزانن لی امزانن که او جلویه و دیسا عراق سوز داره که حتی داویا وی سالی هشتا شعبی جیل کسین در وای سیستم عسکری او که تو هیزه کی دنجی نمینه و هر وا یا گرنگ دوی دمیده سروکی حکومت هرما کردستانه بحثا پاراستنا سیستم هوایی کریه که در ودا ایریج دهاتن سر دبه کل ورد جبو کردان لوی امریکا تشتکی او بکن که سیستم کی او که هوای مسرور برزانی او کریه بحثات گوتنه کی وسا کریه ایرو دبه که اوی جی لوی ایرو باخفن بلکه جبو جی تشتکی در که از الورد برم اجاشتره ده
Ya ew netice ku şerê Amerika, İran û İsraîlê hatiye û ev du roja sê roja di behsa li hevhatinekî dikin. Tabii ev ne aşitiye berî her tiştî merê bêje ku ne peymana aşitiyê wek mutabaqatekî navan da çêbûye ku yani şer bisekinin û dest bi danûsandinê bikin û navan da tabii mutabaqatekî nivîsandî jî heye nêzî du ripela têda çi heyî hê tam eşkera nebûye rojnameyên dinyayê her yek gor xwe hene tişta derdixîne lê hê tiştekî wiha somût konkret derneketiye ku tam li ser çi mutabaqatekî çêbûyî bi rastî yani aşitî dibe ya jî li hevhatin dibe pê tiştên wiha piştî şerrekî da yek alî têk diçe yek alî ser dikeve yani yek mağlûb e yek galib e belî dibin li ser vî zemînê piranî dîrokê da şerê cîhanê her du şerên cîhanê da jî netîce wiha bûne galib û mağlûb li ser masakî rû dinin û piranî ê galib şartên xwe dîkte dikin anha di vî şerî da İran her çi qası wek te got darbê mezin xwe be jî warê aborî siyasî îdarî qada dewletê da darbeyên rastî mezin xwerin yani pêncî sêst evê wan reîsî cumhur jî têda ser erkaniyên wan jî têda bên kuştin yani ew bi xwe tiştekî pir mezin e lê hat wî noxteyê ku bê müdaxala li ser erdê rejîm neket Amerîka İsraîl serî da digotin vê rejîm bikeve tiştê ku da xelet derketin hedefa wan tam ne eşkera be jî bi taybetî Amerîka guheranîna rejîmê bû alternatîv jî geriyan wek wan nebû yani di wî şerî da ne her tişt li gor tiştê ku Amerîka dixwest wek Amerîka bû û ne jî her tişt li gor dilê İraniya yî İran ji bo parastina rejîmê şer kirin û ew mutabaqat jî li ser parastina berdewamkirina rejîmê yî ne ku li ser berjêwendiya İranê a millet a dewlet evê be ji bo ku rejîm nekeve û berdewam be tawîz dayî û wek şartên Amerîka qet nebe anha qebûl kiriye ew nukleer jî têda tabî ne zelalin vekirina Hurmuzê jî têda hinek tiştê dinê yani ji bo rejîmê gelek tawîz dane lê tevî viya jî meriv nikare bêje galib û mağlûb taraf bellînin tam û İsraîl helwesta İsraîlê tabî bi taybet meriv ser bisekine wek te jî anî ziman gelo wek navbera Amerîka û İsraîlê da binî da li hevkirinekî heyî em wiha dikin hûn jî wiha bikin hinek analîst werdibêjin lê ne li gor dilê İsraîlê ye ew bi xwe re çi bîne em bellî bibe dinyan wî şerê nexwest ne Ewropa ne Rusya ne Çîn ne jî ê ku müttefîqê Amerîkayê in dewletên mintiqê Suûdî, Kuveyt, Bahrên, Qatar, Emîrat evên dinê
kes vî şerî nedixwest û Amerîka neçarma ku dibin evê dabû Îranê ra ser vî zemînê ew bike. Ew bi xwe ra çi bîne Îranê da piştî du sê meha belî bibe. Anha da muhalefet heyî wek ew cepha payîdar û wek wana ê radîkal henin dij derdikevin bi îxanetê îtham dikin û cîhna protesta jî dikin lê di vî germayiyê da na piştî ku piçekî rewş belî bû aramî çê bû Îranê da nav xwe da çi derkeve wê çayê belî bibe. İhtimale ku İran nav xwe da dijitiya wan a nav xwe xurttir bibe û bi xwe ra çi bîne ana em nizanin lê wî şerî da rejim heta ana xwe parasty. Alîkî da ji bo me Kurda yani heya derecekî berjevendiya Kurda têda heyî ber ku em xala dinê da ser bisekinin parçeyên taybet ê Kurdistana Başûr li ciyê dinê Kurda pir zarar dîtin ya Rojhilat jî û Roj Başûr jî bi wîya wayî şer bisekine heya derecekî ji bo Kurdayê piştî ku rejîma Îranê neketiye ev şer serkevendina wî şerî di berjevendiya Kurda da jî li gorî min. Belê. Belê. Madem me dest pê kiriye û çavan werin aliyê Kurdistanê ka li Kurdistanê bi giştî seranserê Kurdistanê çi dibe, xelk di çi rewşî de ye, aliyê siyasî aborî û em hema wisa bikevin. Me behs kir, behsa rojhilat kir, cenabê te dest pê kir lê ez dewam bikim paşê dîsa toyê xwe bêje. Belê li şerê rawestana şerê Îranê îro divê demeha şer da danûstandinên Kurda bi Amerîka ra ê rojhilatî bi Amerîka ra ya jî bi dewletên din ra çi bi dest xist çi jî da meriv lê nêre wextê meriv muhaseba wî dike bi rastî tiştê ku Kurd dixwestin Amerîka wî nekir ji bo wî jî Kurd li ciyê xwe man bi aqilî kirin, aqilî selîm tevgeriyan ji bo ku karesatekî mezin li ser gelê Kurdistanê pêk ne li Rojhilatê Kurdistanê û her wisa jî dewam ke herçend di hundir da gelekî tadayî zilim û ewk li ser Kurda hate kirin ji aliyê rejîma Îranê ve lê dîsa jî û her wiha bi wan dronên xwe bi wan mûşekên xwe li kampên ewkên rojhilatiyan xistin nêzîkî 600-700 heb ewka avê mûşeka li wan xistin diwan da yani li wê nêzîkî 10-12 xelkên rojhilat li Başûrê Kurdistanê di wan kampa da dijîn mecbûrman mobilîze bin ji wê biçîne aliyê din ji wê biçîne aliyê bi rastî tadayîkî mezin dîtin lê bi awayê din baş bû ku aqlî selîm tevgeriyan û ewk jî nebû mîna ewkê neketin hema serî hilnedan û neketine nav şer ewa ji bo wan ewkekî bû û li wê helbet daxwazê wan ên Kurdistanî netewî bandorê li ser siyaseta Amerîka jî kir û derûdorê din jî kir di nav Kurda da jî wek ciyê kêfxweşiyê hate qebûlkirin û piştgirêkî mezin jî dît Kurd û Amerîka jî di vî ewkî da Kurd dîtin ku Amerîka çi qasa li gel Kurda çi qasa dide distîne ya jî çi qasa dikare bide bistîne ez bawer dikim têda pîvanekî jî ji wê derket ku Kurd zanîn ku li wê Amerîka li gel ewkekî nebû ku
İran'ı bırakine, sistemeki dindane, doyda Kürt bedin federa, ve nizanım çi filan bevan. Ama siyaset Amerika'da. Tine bu. Amerika heci Kürt'e suçdar ke. Amerika heci Kürt'e dve mesela dayavan silah vanda kerine. O Kürt'ü dibecen te silah da ki tu drevt ki ve rejmera bejete da ki brasti Kürt'e suçdar ke. Le disajı Kürt بدیتنم لوت شتکی وندا نکرن پشتی اف پاسا تعدی ظلم و اوکبو لی جالی سیاسی و جالی مورال و جالی اوکوا تشتکی وندا نکرن برعکسوی خواه پاراستن و هر وها سیاست خواه و اوکی خواه نتوی بونه جی چسباندن لسر دولتان که بوارا چوات کارم بدن بستینن یکی Avrupa چند جار بارا هفته های داویه دیسال اوکی یکی Avrupa جوینه کی جبو کردن روجلات چه کربو دو هب یک برپرس پارتی دموکرات کردستان و یک جی کوملا شورشگرین کردستان اوانا برپرسی وان لوی بوم دوی داجی گلکی داخوازی خو او کی خو اشکره آنی بون زمان و الجویجی هنا کی پشتریجی گرتی بون هلبت جالی سیاسی و فلان بیو لیلی از دویجم کرد لوی تشتکی اونdan نکرن در رژیم های نو دا یا جی د سیاست نو کو نه دست به که پشتی وی او کی مخالفت و جناب تاجی بحث کن مخالفت ناف ایرانه که de çi qasa bikarbe bibe muhalefet, çi qasa bikarbe beraber rejimê tiştên demokratik daxwazin tiştên demokratik bike li Îran em zanin ku tiştê demokratik niha li Îranê tune çi qasa dikare bike rêya wî vebû ya jî venebû ya jî piştî vî dikare merhela du duya siya rêya wî vebe venebe em ê lê binirin hem nikarin tiştekî bêjin ez mesela rojhilat li vir خلاص بکیم جناب تچت بجد سانی زیده تشتک وز بیجم چون نهی yani mühim mere beje hezin rojlata Kurdistanê da Kurdistanê xwedî tecrübenin yani ji tecrüba Mehabadê Pêşawa Xazî Muhemed rahmetî Qasımlo û evên dinê bingeyekî wan heyî tecrüba wan dîrokî heyî neketin vî rewşê ku lîstekî mezin bigirin ser xwe ew tiştekî baş bû nehatin lîstikê navnetewî ew lîstikekî bû yani mesela silahdayîna Kurda û hinek tiştê wiha xwestin lîstikekî bikin ser neketin ew jî bi rastî nîşan dide ku hêzên Rojhilata Kurdistanê xwedî tecrübenin aqli selîm hereket dikin û nayîn heyecanê û nuqta hêrî girîng bi rastî hereka Kurdî Kurdistana Bakur çawa bi hinek tişta hatin terorîzekirin û danga terorîzmê xwarin hêzên Rojhilata Kurdistanê di wî noxtê da pir hesasin ku tiştekî wiha nekin ku dinya di ji wan derkeve noma yani xwe parastin baş e her çiqas rejîm bi wî halê xwe hedefekî serekeyî jî yek jî ev in hê jî dewam dike berdewam e di ser baregehên wan Başûrê Kurdistanê hê drona û birêyên dinê ewa êrişên xwe dewam dike eger ew xwe biparêzin û bi wî siyaseta xwe a gor şertê dinyayê û rasyonel hereket bikin di qada navnetevî da xurttir bibin ji wara rê vebe lê xeletiyekî bikin wa tiştê ku dinya nepêrabe û bi taybet mesela terorîst kiryarên teror û evê da ew ji bo wan ne baş be heta aniha bi Kurtî baş diçe em ê werin ser Başûrê Kurdistanê kerem ki
yani ez bi Kurtî dixwazim bêjim ku di vî şerî de hêrî zarar dîtiye Başûrê Kurdistanê ye. Ew ê dinê dewlet Oman e, Qatar e, Kuveyt e, Emîratın, Suûdiyê ya jî Ürdün e, wana dewletin û Amerîka sîstema parastinê danîne wê dirê wan diparêze. û çiqa zarar jî bibînin jî aboriya wan heyî, evê wan heyî, sîstemekî wan heyî li ê Başûrê Kurdistanê di warê aborî da zararekî mezin dîtin. Di dezgehên wan hatin hedefgirtin. Turîzma Başûrê Kurdistanê darbekî mezin xware. Ew şer bû sebeb ku du hêzên bingehî ê Başûrê Kurdistanê, Yekîtîn Nîştimanî Kurdistan û Partî Demokratîk Kurdistan ji hev du dur bikevin. Ma çi mixabin Yekîtîn Nîştimanî Kurdistan di pêvajoya wê şerê Amerîka, Îran û İsraîlê da bêtir dibin bandor û ewa Îranê da tesîra Îranê da bêtir berê xwe da Baxdayê ger bijartina serokatî, ger a hikûmetê û tiştî dinê da ew nêzîkayîye ku hebû navbera du hêza da ew zemîn jî zarar dît, lomayê hikûmeta xwe ava nekirine û rastî hinek rîsk, hinek xeter henin li pêşiya wan. Baxday jî, rejîma Baxdayê jî wî rewşeyê îstîfade kiriye, bêtir dixwaze statûya Kurda roj bi roj kêm bike, ji vî statûyê ortê rake, di viya da Tirkiyeyê dewletên mintiqê henin. Malêsef siyaseta Amerîka a navçeyî jî hatiye wî noxtêkî ji bo Kurdê Başûr jî bûye xeter. Ew mesela hêzên dervên dewletê wek Hiştî Şabî wana çek ji wan girtin û entegrekirina orduya Îraqê di wî evê da dewletên dagirker Tirkiye, Iraq, Sûriye û hinekî dî dixwazin peşmerge jî têxin wî rewşê. Em hemû taqîb dikin ku di wî warî da binî da hevdîtin henin, hinek teşebbüs henin. Ew bi serê xwe bûye wek xeterekî ji bo Kurda. Lê helwesta Partî Demokratîk Kurdistan, Serok Mesûd Barzanî evê din heta niha rê nedayê wî tiştî ra. Bi Kurtî Başûrê Kurdistanê wek me got gelemperî di wî şerî da zarar dîtiye û tirsa hêrî mezin ev e ku eger nav xwe da li hev nekin, rojekî roja zûtir Partî Demokrat û Yekîtîn Nîştiman ê pêşeroja Başûrê Kurdistanê ber bi xeteriyê be. Yani em rastiya xwe gerek bibînin. Ew nayê meعنê ku em moralê xwe xirab bikin, moralê xelkê xwe xirab bikin ya jî evê, lê pêwîst e em rastiya xwe bibînin û gor wê tev bigerin, gor wê haziriya xwe bikin. Belê. Dixwazim du sê tişta li ser zêde bikim rast e di vî şerî da bi rastî hem dewleta Tirkiye û hem jî bêjin Iraq û dewletên ku ne li gel Kurdistanê ne bandorekî mezin li ser Başûrê Kurdistanê kirin. Îran ji xwe her roj drona davê digot Amerîka hûn wê cî didin Amerîka we cî daye muxalefetê min ji bo wî jî ez ê lêxim, ez gudariya tu tiştekî jî nakim û Kurdî sîstema wanên xwe parastina hewayî tune bû û nêzîkî 700-800 dron û ya jî mûşek li Herêma Kurdistanê ket û xelk jî mexdûr bû. Eva bi serê xwe ew kekiye ku dibe Kurd bi xwe li xwe bizvirin
و جبو خوا تشتا بکن جبو خوا بکاربن او و جناب تجی کو حتی کد ناف خدا لهف نکن نکارن بالدولت را یا جی ب آلیان را رونن لهف کرنکی او جی نکن جبو ویجی ترکیه دکاره کانال کیش خورا بخه اوک دجمناتیا کانال دنه لدجوی لدج یک و دو را بکه یا جی ایران با آواکی یا جی عراق با آواکی که جناب تا باز کرد لگل یکیان اجتماعی کردستان بوی آوای کردن ده هلبجارتنا سرو کمار دا و یا جی پیکانینا حکومتا نو دا جی دیسا جی باندوره کی مزن یا جی گرانیه کی مزن او که مزن لسر باشور کردستان بو اگر هبونا پیشمرگه لوی کتا جی نقاشه او چاخ تهلیکه کی مزن بسر خواه او گوتن بتانه تهلیکه کی مزنه البته لوی هلوستا رئیسدار مسعود برزانی هیچ دو وقت بلایر دا برمن دا چیه ناویوی برمن بوش دا وقت که جیرا گوتیه بحثا پیشمرگه بکه او کج بخوا وک ناموس وک او تعریف کنه ری ندانوی تشتی ایرو البته aynı تش دیسه aynı گوتن اجا پشتی 30 سال پشتی 25 سال 20 سال 25 سال رابط جاردن یا تکرار بکه براستی جی کی گرانه براستی دبی کرد لخوا بزورن و جبو سیاستا نافخوا تشتکی که جناب تجی باز کرد دبی پیشی لحف بکن اف شر هاجی بو سببی گلکی نخوشیه و بو سببی که ضعیف کردن جورته را کردن نظام چکرنا باشور کردستان جی بو تهلیکه کی درکت پیشیا ما براستی ریسک کی مزن بو جبویج روستان شر ها جالی کی با برجواندی مدایا که قنبه بربینه کی فرا وراگرتن و قنبه تأثیر عالیان لسر هزو سیاستا باشور کردستان کم ببه و ده مساج برز مسعود برزانی دا پیشخریه کی که ججنا قربانه او کریه و سیاستا نافاهنه کی نرم کریه پیش دیتن هیا که جنیزیک و جارک دن ورم به هف لحف بجونج بو پیکانینا پارلمنتوی و هر وها سیاستا کی هف باش اما جیه کف خوشیه و جیه هیویه یا جی هلبت امان جات کارن هیوی بکن امان جات کارن گوتنه خوا بیجن وک برا وک دوست وک اوک لی تشتکی دنجی که ام بکاربن بکن دور واج بوما اوکنینه ام تکارن او خواستا تشتا بیجن و جوک در بازه روجاوای کردستان بن مظلوم عبدی ایرو هولیری بو لکیلکا نیچیروان برزانی به تام برقرار رونشتن جوینه کی چه کرن البته سیاستا که حتی نهال روجاوای کردستان کرنه تکرن سیاستا انتگراسیون با بیجن انتگراسیون با کوری کردستان و ترکیه لوی خوانیشان دا و بو جسم جدید بو اوکک جی نمونه کی آنها لپیشیات شعبی مایه و هیدی حمید دست کفتن روجاوای کردستان ده تهلیکه دانه و ساجی آنها بردوامه هر چند سیاست مداری وان بحثات شتات کن و پارلمنتو چی بو دوسه کرد کتن و پارلمنتو ده معناوی چی با دیسا جی نقاشیه هر وها چک دارن کرده هبون چون کتن انتگره بون آنها سوریه شخارا اردیه کی درست که ایدی اوه کرده اوه عربه اوه کیه چیه اوکنینه جبوی اردیا اوکیه اردیا سوریه و هر وها دیسا لباجاران زمان کردی مکتب کردی 12 سال دواره به مفردات کی کردی کرمانجی پرورده بکه پشت 12 سالی رابن تابله کردی لسروان دبستانه که بینو خواره براستی جیه کی خمگینیه جیه حیفه جیه اوکیه لی که مرف چت کاره بکه دوی
Kurd hemî bi awayekî bikarbin bi gotinê xwe, bi îfadeyê xwe, bi ewkê xwe ça li beramber ew komploya jî ewkê ku dê bi sedan bi hezaran Kurdan bahatina kuştin li Helebê û li derê din Kurd li hemî dinyayê li hemî Ewropa rabûne ser piya li Kurdistanê hemî rabûne ser piya dibe ji bo van tişta jî Kurd hewl bidin ku van tişta qebûl nekin ji bo wan serî hildin ji bo wan derkevin kolana ji bo parastin daxwaza mavê xwe li kolana bin li Rojavayê Kurdistanê wekî din tirrekî din tune anha Mazlum Abdî hatiye Başûrê Kurdistan hatiye ketiye civîna tombara qelbet Nêçîrvan Barzanî Birez Nêçîrvan Barzanî dixwaze Kurd destkeftiyên xwe bicî bînin bikarbin bibin xeyê tişta ji bo jî Mazlum Abdî tîne heta wê dide evkirin lêka Mazlum Abdî çi qasa dikare bike û entegrasyona Tirkiye li ser wî zale û hemî ku meriv bêje piraniya daxwazin Tirkiye li wê va bicîtê heta Trump îro dibêje Ehmed Şer'a bi pêşniyara Tirkiye bi alîkariya Tirkiye me aniye daniye wê eva bi serê xwe divê Kurd li ser wî bifikirin îfadeyekî ya jî tarîfekî ji bo wî bibînin. Belê. Yani ser Rojavayê Kurdistanê zêde tiştekî ser zêde bikim tuneyî lê rastî ew bedela ku xelkê me li Rojava dayî ew 15-16 sal 15-17 hezar însanên me şehîd ketin, vêranî çêbû, muhacîr bûn. Ew şer û ew tiştê ku hate serê xelkê me di wê derê de tûfanekî bû. Ew netîce ku îro derketî xelkê me ew tişt heq nekirî. Yani ê ku ew Rojavayê da ne li gor daxwaz û dilê û hêviya Kurda bû. Hêviya Kurda mezin bû li ser Rojavayê Kurdistanê lê ne wayî hem xelkê wê derê hem xelkê çar parçeyên Kurdistanê ê ku serketin dewleta Tirk e siyaseta Amerîkayî a navçeyî Şam e rejima Şamê û paradigma Abdullah Öcalan e İmralî ye evana serket. Malîsef tiştê ku meriv hêvî dikir Rojavayê Kurdistanê kadroyê ku henin guhdariya İmralî Öcalan û ew paradigmayê gor wê hereket nekin lê ne wiha bû. Wana xuyayî ku Tirkiye û İmralî û di wî meselê da başkaranîn û rola xwe di wê derê de lîstin. Rewşa ku heyî yek tişt yani belkî ji bo pêşa rojê baş be. Yani ew paradigma bi pratikê de îflas kir. Yani ew demokratîk, komünal, konfederal sistem û ekolojik û jenekolojik sistem û nizanim çi wana pratikê de çûn biratiya xelqa di ew slogan pratikê de îflas kir. Ew siyaset, ew tiştê ku ew bû sahayê de îflas kir. Bi xwe re bê moralî jî bîne belkî di warê siyasî, îdeolojîk, fikrî de pêşiya Kurda ama îro sibê zû belkî ne belê rojên pêşiya me, salên pêşiya me ê Kurd pêşiya xwe bibînin. Xeta millî ê xurttir bibe ku meriv dibîne ku xelkê me nerazî ye wî netîceyê. û bi dalxandina ala Kurdistanê bi daxwazên xwe bi evên xwe damara millî wê xurttir bibe û ji xwe ew zemîn berê jî hebû Rojavayê Kurdistanê de nav xelkê me de
ew hêvî dide û ew tiştê ku ew milletperweriyê ku nav xelkê me da heyî ew xwedî nasnama xwe derketin, zimanê xwe xwedî derketin û ev destketiyên ku bi xwe re hinek tişt anîn ew bibe bingehekî, zemînekî ji bo pêşerojê em hemû viya bişopînin, hêviya me ev e li ser Rojavayê Kurdistanê. Belê. Divir de anti parantez bêjin du roj berê şêst û nehemîn sal vegera damezrandina Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê hebû şêst û nehemîn salvegera wî bû bi hestekî bi mentalîtekî bi mejiyekî Kurdistanî damezrî bû hê jî bûye awayê dewam dike ez em hêvî dikin ku li wî mîrasî xwedî derkevin hêvî dikin ku mîrasa Kurdbûnê netewebûnê xwedî derkevin û li gor wî daxwaz û ewkê xwe jî li gor wî organîze bikin. Ez hema bêjim li ser mesela Bakurê Kurdistanê jî tu dest pê bike ez dewam bikim. Yani Bakurê Kurdistanê meriv dikare bêje ku ev çend mehe sê-çar mehe ku yani ev lêgerînên ku hebûn piçekî hêdî di pratikê da di jiyanê da xwe diyar dikin. Demekî dûr û dirêj bêdengiyekî Bakurê Kurdistanê hebû. Sebebê wî gelekin em neçin. Ew çil sal şer û vêrankirin û serneketin û şerê hendeka û ewa gelek sebebê wî henin lê civata Kurd bi taybetî piştî du tişta şerên hendeka û ev tiştê ku ji îmiraliyê derketin paradigma Abdullah Öcalan ku xwest Kurda bi dewlet û civata Tirka re entegre bike ev du tişt ser moralê milletê Kurd bi tevayî teşîrekî giran kir bû sebebekî bêdengiyekî, bêhêvîtiyekî, bêmoraliyekî û wek parolîze bûn, wek hîpnotîzmakî civata Kurda çêbû. Dê her civatê da êk û serî da ev reaksiyon nîşan didin, helwesta xwe diyar dikin her wext însanê zana, însanê rewşenbîr, kadroyên pêşketînin. Vana Kurdistanê da kadroyekî wiha bi hejmarê ki nayê îfade kirin potansiyelekî mezîl heyî, kadroyên zana henin, xwedî tecrübe henin, ji gelek cuda cuda siyaset partî rêxistinên Kurda her yekî 40-50 salên xwe siyaset kirine, xwedî tecrübe henin lê mala xwe bûn, bêdeng bûn. Ew partî û rêxistinên ku henin wana da ji cî nedigirtin û bi serê xwe jî nekirin. Piştî ew mesela Abdullah Öcalan namê wî û fezkirina PKK û Tirkiye projeya Tirkiye bê terör ev însan bi vîcdana xwe re ketin muhasebeyekî Kek Mîrza. Gotin baş e yani em wan tiştan dibînin, em wan tiştan dibêjin, em dinivîsîn, wexta sohbetê da her derê da em dibêjin madem ki em dizanin, em dibînin, em dibêjin em mala xwe û tiştek jî nakin. Ew vîcdanên xwe hatin hemberî hev muhasebekî û mala wan ava ben wana da hinek însan derketin gotin lazim e em jî bêjin em henin pratikê de em tiştekî bikin. Mala xwe da rûne û tişta bêje û tewriya bike û stratejiya dêne û xelkê rexne bike ne ev e. Ew du platformekî çêbûn
اری یعنی تدیه مره بخوازه إلا رخنه بك إلا هناك تشتا ببینه نه ولی از بخو نه طرفدارم كون مرف ضعفي وان ببینه رخنه بك أو بك مرف تشویق بك مرف پشتگیری بك غیوه که فرصاته کی بده بلاجمالا خود درکه چه دبه بلا ببه دما داوی دا تی هیری باش در جواتا که باکوری کردستانی دا لگوری من او بو و او دو پلاتفورم و پارتیین دنه وک ناو دیالوگی دانن دانوساندن آوان هی به پرنسی دا بدا بجی لحو کرنه تمثیلیت کی داخل نورته ناوی پلاتفورم دبه ناوی هفکاری دبه ناوی تمثیلیت ملی دبه ناوی جبهه دبه چی دبه asgari kemtir وها با هف خویابن حرکت بکن بزمینه کی حاضر بکن آوابنج بو پیش روژه دوی بدنگی دا دوی بمورالی دا خلقی مرا تشتکی بیجن دانی سرویا لحفکرنه کی هی و قاسه کو ام تعقیب دکن کمیته چیکرنه و هرم بگرن باجارên dinê jî bi kadroyên dinê re jî rûnin bidin bistînin hinek konferansa çêkin wek konferansa Qoserê bi rastî yanî bi beşdarbûyîna xwe bi ewa xwe moral dide însan yanî wek konferansa Qoserê ciyê dinê de jî bikin ku karibin ew bin di wî warî da rol û wazîfe dikeve ser parti û rêxistinên siyasî ê ku henin ewana nebêjin ku ya îla hûn wek me bikin werin nav me firsatekî bidin alîkar bin ku bi rastî ew zemîn fireh bibe rewşenbîr zana akademisyen ên meslekên rêxistinên dezgeh û sazgehên meslekî cuda cuda karibin hêdî derkevin qadê di pratikê da bi hev re hereket bikin tevî gelek tiştên dinê yanî siyasî borî civakî û baskî zulm ew heyî lê tiştê ku meriv dibîne û baş e viya meriv binirxîne viya bide pêş ew tiştên ku min got ew lêgerîn ev hevdîtin û wek konferansa Qoserê ev pêvajo baş e mere piştgirî bike yani. Bele. Tiştekî zêde ku ez lê zêde bikim tune lê ez dikarim bêjim gotinê Kurda ku bêjin dibêjin diz û xweyê malê bi hev hesiyan e bi rastî li ser gotinê tê jî ez dibêjim diz û xweyê malê bi hev hesiyan e paradigma tê çi mعنeyê li Bakurê Kurdistanê êdî herkes zane çi ye herkes wî diaxife herkes li gor xwe jî şîrovet dike û her wiha ku cenabê te bas kir ew konferansê ku hatine çêkirin di rojberê li Ewkê jî çêbû li yek İzmîrê çêbû û bîstê mehê da dê yek jî li Rihayê çêbe bîst heftê mehê li Wanê dê çêbe werhesil ev hat dê dewam bike heta konferansekî dê nihayî bi giştî çêbikin ev karana ev xebatana berdewam dikin li gor quweta xwe dimeşînin li gor bîr û boçînê xwe birêve dibin em hêvî dikin bigîje armanca xwe bigîje hedefa xwe bigîje karê xwe û lê dewleta Tirkiye û paradigma Abdullah Öcalan li Rojavayê Kurdistanê wek eyneyekî wek neynikekî bû ew li pêşiya ewkên Bakurê Kurdistanê jî ku tê çi mعنeyî hate çi mعنeyî ewana tev dîtin ana xelq tev dibîne xelkên normal wê rojê li Wanê ez çûbû ewkekî kabirekî ku pez difroşe ji me re ala Kurdistanê li ser yaxan dî got tedît li Rojavayê Kurdistanê li me çi kirin şivanekî bû gundiyekî bû xelq hemî haya wan jî heye û hemî jî şîrovet dikin û helbet rojekî ku derfet kete destê wan ku firset kete destê wan ew ê bersivekî jî bidin wekî din tiştekî ku ez bêjim tune
اگر پرس هبن از خوازم حوالی رجی بیجن که پرس هیتنه اگر نه امی نه دویجه پرس تنه باشه امی بیجن مالاوانا و ساعت و 20 دقیقه گداریا مدکن و هر وها مالاتجیا و گلک سپاس و سپاس بو نوروز و اوزانجی که لپشت پرده قهرام مدکشینن حتی برنامه اکی دن امزانه که تعطیلا بطلانا هاوین الپیشیا ما لی حتی کجمه به امی او که خواه بردوام بکن پشت بطلان جی چه بو امی جوارا ایلام بکن بیجن که جی کنگی حتی کنگی امی نکار بن جنها و هم بیجن ایواره که خوش مالا و آوا بخاطره و بمینید خیر و خوشیه ده حتی برنامه اکی دن